پشتی کو ده لسر زار گوتوبیج پنتاگونا امریکی هاتا بلاف کرن کو امریکا آماده هنده کار تایبەت دروستکردنا ناوچەی ئارام دزووترین دەمدا ئەنجام بدا و دانوستاندن لەگەڵ تورکیا بەردەوامە ئیرۆ شۆن ڕۆبەرتسۆن ڕێکەفتن لەگەڵ تورکیا ڕەت کرد. وەزارەتە بەرەڤانیە ئەمریکا ڕاگەهاند کو دانوستاندنên me لەگەڵ تورکیا دا ku derbarê dîtina mîkanîzmê emnî û avakirina sentereke hevbeş bigihine rêkeftinê berdewam in. Ew jî bêk û tu peywendiya wê rêkeftinê bi avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Ferhatê hebe. Di daxuyaniyekê de Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku ew rêkeftina lîgel Tirkiye hatî kirin tu xalek derbarê guhartina dîmografiya navçeyê tê de nîne. Şon Robertson berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku Amerîka lîgel Tirkiye derbarê dîtina mîkanîzmên nû yên taybet bi ewlehiyê li Rojhilatê Çemê Ferhatê rêkeftiye. Û derbarê avakirina sentera operasyonên hevbeş Robertson got ku arman ji avakirina wê senterê ew e da ku Amerîka û Tirkiye pêk ve plan û mîkanîzmên hevbeş darêjin. Herwiha gotûbêjê Pentagona Amerîkî tekezî li ser wê çendê kir ku rêkeftina Amerîka û Tirkiye û avakirina sentereke hevbeş ji bo navçeya aram wê di rahatiyê bide Tirkiye. Di daxuyaniya Wezareta Berevaniya Amerîka de bi tu awayî behsa drûstkirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Ferhatê nehatiye kirin. Weke ku Tirkiye bangeşa û propaganda jê re kirin. Herwiha Robertson tekez kir ku Amerîka bapente parastina Kurdan li Rojhilatê Çemê Ferhatê û hîna îstratîjiyeta Amerîka di Sûriyê de tu guhartin tê de çi nebûye.